Navê min Sedîqe Aktaş Ozlixî me. Ez ê çîroka Qoçqon bêjim. Xalo û Keçelok. Inca rabû go Keçelok xalî bû. Go inca dilê jina xalê wî ne bi xalî ve bû. Îdî xalê wî jî tedî kurê xwayî bû, xulamê wî bû. Ew berê digotan cot, cot dikiran. Motor tedî ew tune bûn. Inca go Keçelok jî paş şeytan bû. Go ew kê? Go bi Xwedê zanbû ku dilê jinxaleyî ne bi xalî ve ye. Go ê jinxalê go ha go vêga tu çî dua bikî go qebûl diba ha. Go tu nifrin jî bikî qebûl dibe û dua jî bikî. Go bira babû birayê min. Go ê go çawa go ziyaretek heye go navî jê dibêjin qoçqurm. Go li ku derê law dikevî? Go hema li qarşê cotê me dikeve. Go temam law. Go tu çî dua bikî tu bêjî hewara Xwedê û te qoçqurmî tu çî bêjî Xwedê qebûl dike ew qoçqurm qebûl dike. Halkî keçelok jî jê re vira kiriye. Go go dibê hewara Xwedê û te qoçqurmî. Go inca ew çin cotê xwe ew xalê xwe inca jin xalayê dibê hewara te Xwedê û te qoçqurmî. Tu kî ku xalê keçelok bimre ez ê bême ser te destek fetîrê tenûrê û ew kik û mirîşkek ez ê biqelîm û bînim ser te. Go xwe davêje go tê ziyareta qoçqon. Go keçelok jî xwe xistiye nava paqoç tu dî deviyê. Xwe xistiye navê tê de veşartiye. Keçelok xwe kiriye qoçqon. Go wela go serê şeveqê radibe zû go tenûrek nanê fetîrê tenûrê dipêje. Kuncî kirî û birûn kirî û go mirîşkek do jî diqelîne û sor dike û dipêje û dêxê û dide pişta xwe dibe. Çe pa keçelok jî jê re tarîf kiriye. Halbikî vir kiriye keçelok jê re. Got çe berî got bê hewara te hewara Xwedê û te qoç qurmî. Got bê mm. Got bê tu kî ku hêvarê keçe ew kê xalê keçelok bê ku ewî bi dûvê beşo girtiye ew jî bi dûvê reşo girtiye û kor bûbin. Gotim, got bê ez qurbana te qoç qurmî bim. Halbikî keçelok ya satka dibê çî ziyareteka önemliyê. Verê dibê jiya yanî dibê e. Gola hêvarê tên. Go go tên nîzîkê xanî dibin got bê xalo got bê got bê tu dûvê reşo bigire û ez ê dûvê beşo bigirim. Û em ê nîzîkê malê bin em ê bê gazî bikin bê ji xalê em kor bûne were pêşiya me. Çira law sebebê çi got bê xalo ka tu bi xeberan bikê tu poşman nabî. Go la radibe got pa çî dibêje xalo jî bi xeberayê dike. Go ew de divê beşo dige ew divê reşo digire û got çim de jin xalê jin xalê dibe ha divê ka were wala ez û xalê xwe em kor bûne û eva em ka devê derî em dro nas nakim ka law çi bû ji we û kingê kor bûne wan tîne û tê xwarin da tîne ber wan ew dike dibê payvîngî xwarinê wî nanê fetîr wî goştê qelandî û ew êdî îştihan hatiye girtin. Dibê hema navbera nîv dane bêriya û nîvro em kor bûne. Par nava xwe de jinik wexta ji kêfa bimre bê hû bi Xwedê ew duayê ku min kiriye qebûl bû. Ew qoçqum çê ziyaretekê onemlî bû. Xwarin da dibê jin xalê dibê ha dibê çikek pir pirpûsî di ber me heye zaf xwarina rûnî daneyne ber me. Em ê ji binî ew pirpûsiya me jî tê here. Bê nana bab û birayê min ez piçikek tenê jî ez bi rûn nakim. Û pa kutilka ka çîçekê û dema ew ka rûnê dibe guj ji ber tê, guj ji ber tê. Dibe ku zehftir ew pirpirska ronayê ji ber çavê wan here. Radibe ew dike, dêxe bin dibe nana ku dibêjin xalê û pa wan kutilka ma tê eçikêne û dixwe. Dibêjin xalê ji min kî weka bêna rûnê de. Dibe nana kurê babê min piçika rûnê lê nekiriye. Min rijî ji we re xistiye û min daniye ber we ku hûn kor nebin. Serê şeveqê dîsa radibe dibê çiçin. Çiçin dîsa dibê xalo dibê ha. Dibê tu dîsa dûvê gavê min çone berxanî dîsa bi dûvê reşo dûvê beş. Dibê law çime dibê tu ka tu bi xeberan bike. Dîsa çin wala gazî dike bi destê wan digire çi. Dibêjin xalê dibê ha. Dibê ew xwe pana te dî cot dikin û dê heta êvarê birçî dibin û ew ka wan vala dibe û unca dilê jin xalê jî ne bi xalî ve ye. Dê me qûtê nemir dewan. Dibêjin xalê dibê ha dibê ew xwarina do ji min kirî weka zav weka ji min kirî rijî bû zav ew nîn bû piçkek rûn bêxê. Pane êdî dilê wan girtiye bê başe law. Wala ji binî. Înca ew datîne ber wan. Dixwin dibêjin xalê dibê ha. Dibê weka ji min kirî ku te rijî çêkiriye te biron çê nekiriye. Dibê hû lawo min ew ka rûnê xistiye navê û û nabîn pa te dî ew li ber wê tune yê û dixwin. Xalê dibê lawo tu çima to sat kî? Dibê pisekê xalo. Radibe şefeqê dibê xalo dibê dibê ez îro nayême ewkê ez nayême cot tu here ez ê li mal dimînim. Gava got çime tu naçî jin xalê wela ew pirpirsiya ku hebû jî çot ber çavekê. Dibê tu bi xeberan bike dibê baş e temam. Wela radibe xalî çiçe çavê xalî kor nebûye. Xalî çiçe ew jî nava ciya de ye. Nava ciya de ye elamê yarê xwe dike dibê were. Dibê were dibê ji xwe ew çoyê cot û keçelok jî ji binî pirpûsiya ku hebû jî ew jî çoyê were. Wala radibe xalî jinik tê yarî tê û ew jî radibe. Dibêjin xalê dibê ha dibê çika hema hinek av tu germ bikî. Germ bikî hema ne zaf germ. Bila sîtil tije ba Xwedê ez zaf qirêj bûme û ez kor bûme hafiz jî bûme ez îdî nabim dev û rê xwe û leşê xwe bişom me xwe li çolê dişûşta ava germ û ew kebû ew û ava îdî em karim. Zaf germ nekî bila wisa reng şîre germ be. Dibê nana law ew jî radibe. Pa tifkê wan sala ji dixanî de bûn. Ew jî sîtil datine serî û qoç dê xebinî av dê gur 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 gur. Gura gur dike dê tûsekê. Ji xwe xebera ku em dibêjin tu weka me nakî. Û av dê bix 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 bix. Dibêjin xalê û jimkî ku ava bi qebqa dikele dibê na law. Na la ava çî dibe qebqa? Ji xwe li ber guhê te wisa çêdibe. Dibê bira dibê ê. Yarî tê xanî, yarî tê xanî. Êdî ew ka keçelok jî nakin. Ew ka keçelok nakin ama keçelokê bi min û te. Ama radibe berê sîtê dibe kur berte ser wan. Te dî îşe ne baş dikin. Ama wî sîtê dibe kur berde ser her du ka her du jî napijin. Keçelok êvarê xalo tê. Tê dibe xalo çavê xwe veke û îdî were. Çavê min jî va baş bû ê te jî qe ew ne veke dibe bilo la ji xwe roja ew jî çavê min ne kor bû te gotiye ma min jî bi awê te kiriye. Dibe çavê xwe veke tê ku va her du jî Eva partiye. Ew yarî dibê law ev çi ye? Dibê xalo min ew ka jin xala xwe dî bû min fen û fûd lê kir. Heta eva min yarî di xanî de girt. Eva ew li fere wan. Dibê law sedeqa min tu bile. Tu hin kurê xwe min î tu hin kurê min î. Ev mal ji te re ye. E, çîroka me ço nav deviya û mihmel dê babê min hemiya.